پشتی بهتری هیوکê گوجۆتکارên parêzgeha Hesekê Musumê çinîna xwe ji ceh û genim radestî navendên bazirganiya rejîma Esed kirine, lê tanha rejîmê pereyê wan radestî wan nekiriye. Tevî got di destpêkê de fatoreyên hin cotkarên nêzî xwe ji wan re xerş kiriye, ji ber wilo cotkar ketine metirsiyekê got pereyên xwe yekcar nestînin û rejîm jî were rûxandin yan bireve bi taybet piştî êrişên Daişê bi serbajarê Hesekê ve. Cotkaran danxuya kirin got ew rojane bi dehan kîlometran dimeşin ta navendên rejîmê li bajarê Qamişlo dagodoza pereyên xwe bikin, lê ew ti encaman bi dest naxînin bi bihaneya got pere li cem wan tune ye. Lewra ev yekbarê cotkaran mestir dike û nikarin badce an deynên li ser xwe bidin. Cotkaran ji salên berê de pir caran pereyên got ji rejîmê standine tanha ew pereve negerandine ji rejîmê re û li gorî jêderan ji nava saziyên çandiniyê ya rejîmê da diyarkirin got wezîrê hikûmeta rejîmê biryar daye hemû bengên li Sûriyê da got ti fatore neyê xerşkirin ta got rejîm pereyên xwe yên salên borî ji cotkaran bistîne. Herûha cotkar neçar dimînin got ew li benda çareseriyekê ne ji bo vê pirsgirêkê. Hêjaya bibîrxistinê got herêma Cezîrê navçeya herî navdar e di çandiniyê de li seranserî Sûriyê.